Gelo kê êrişî Pêşmerge kir û cejna Kurdan veguheran şînê? Cejna Newrozê ya 26an ji bo Kurdan cejnek rastîn bû, lê belê hind xêrnexwaza nekarîn vê yekê qebûl bikin û hewl dan ku vê şehiyê veguherînin şînê. Di 24 ya Adarê de dewleta Îranê hêzên Pêşmerge kirin armanc, şeş Pêşmerge şehîd kirin û zêdetirî sih Pêşmerge jî birîndar kirin. Em li ber hemû şehîdên Kurdistanê bi rêzdarî bejna xwe ditewînin. Pêşmerge ku ev 100 salek e ji bo parastina Kurdan şer dike. Loma jî Pêşmerge remza şanazî, şeref, serbilindî û mîsogeriya pêşeroja gelê me ye. Bi salan e Îran êrişê Kurdan dike, bi hênceta ku ew bi Amerîka, Îsraîl û hêzên cîhana hemdem in. Ew qaşo bi kuştina Kurdan hêza xwe li dijî Rojava nîşan didin. Lê belê rastî ev e ku ew kesên ku Kurdan wekî hevkarên Amerîkayê bi nav dikin, hevalbendên yekem ên Amerîkayê bûn li Iraqê. Lê binêrin, kesê ku hûn di wêneyê de dibînin Ebû Mehdî El-Mühendis e. Di sala 2003 de li ser kanala El Alem ya Îranê planek Amerîkayê rave dikir ka wê çawa êrişî Iraqê bikin. Wê demê ew wekî hevalbend dihesibandin. Kesê di vê wêneyê de jî Nûrî Malikî ye, rêberê Şîeyên radîkal ên Iraqê. Li kêleka wî Ryan Crocker, balyozê wê demê yê Amerîkayê li Iraqê ye. Di sala 2008 de wî SOFA yanî peymana rewşa hêzan û mafê pêkanîna operasyonan li qada hewayî ya Iraqê bi Amerîka dida îmza kir. Yanî Amerîka, Îran û serokên milîsên Şîe yên Heşdî Şe'bî anîne Iraqê. Niha hem Îran û hem jî pêkhateyên wê yên Iraqê Heşdî Şe'bî hemû hewlên xwe didin ku bi dizî bi Amerîkayê re danûstandinan bikin. Ew derew û dirûtî ye ji bo kesên ku her cure têkiliyek vekirî, veşartî an jî nerasterast bi hêzên navdewletî re ji bo berjewendiyên xwe yên Şîe qebûl dikin ku Kurdan li ser bingeha hevkariya derve wekî dijmin îlan bikin. Kurd ji bilî parastina axa xwe di nava çi hewldanên têkder de nînin. Ne tenê Îran, lê di heman demê de pêkhateyên milîsên Şîe yên Heşdî Şe'bî li Iraqê jî ji qetilkirina şeş pêşmergeyan berpirsyar in. Dema ku hêzên Babilyon li Mûsilê rastî êrişê hat, fermandarê wê Rayan Kildanî got, Em Barzanî berpirsyar dibînin û em ê toliyê hilînin. Lê belê Herêma Kurdistanê û hêzên Pêşmerge kevirek jî naavêtine Şîeyên li Iraqê û ne jî dewleta Îranê. Heşdî Şe'bî dijminatiya xwe ya li hemberî Kurdan bi vî rengî rewa dike. Heşdî Şe'bî Herêma Kurdistanê provoke dike ku wê bikêşe nava qada şer. Ew dixwazin Kurdan tune bikin. Divê Kurdên ku bi Heşdî Şe'bî ve girêdayî ne helwesta xwe zelal bikin. YNK serkêşiya vê yekê dike. Rayan Kildanî û Qeys Xez'elî ku hevalbendên Bafil Talabanî ne ku Bafil Talabanî kongreya YNKê jî bi wan re li dar xist. Niha nêzîkî 500 êrişên bi dron û mûşekan li ser Herêma Kurdistanê bi rê ve dibin. Têkiliya berdewam a Bafil Talabanî bi wan kesan re wî dike hevkarê kujerên pêşmergeyên Kurdistanê. Kurd bi serdemeke hestiya re rûbirû ne. Peyama Serok Barzanî ji bo pîrozbahiyên Newroza Bonê di bingeh de manîfestoyek bû ji bo derbaskirina wê dema dijwar. Li wir Serok Barzanî diyar kir ku yekîtî tenê tişt e ku dê Kurdan rizgar bike û ragihand serkeftin dê dawiya dawî de ya gelê me be. Şehîd Rêber Abdullah, Zikrî Bexşêşî, Ramîn Adil, Şehab Bexşêşî, Keywan Muzaffer, Piştîwan Mela Musa şehîdên vê riya serkeftinê ne. 100 sal in pêşmerge têk neçûye û têk naçî. Bîranînên wan dê di rojên azad ên pêşeroja gelê Kurd de herdem bijîn. Şehîd namirin.